Û ji min re tişta dî jî girîng ew bû piştî ku ez ji Swêdê vegeriyam min li Sêrtê û derdorên wê min kampanyayên çîrokxwendinên dan destpêkirin. Min xwest tiştên nivîskî li ber çavê civakê be. Yanî bikeve mala xer seh bike û yanî xel bizanbe yanî ez hez dikim ew zarok dema ku mezin bibe hez bike ku di bîra wî de be, di xeyalê wî de be ku bizanbe yek carekî hatibû malê ji min re kurdî dixwend. Yanî ku deyî ez berî çend rojan jî çûm gund min dîsa zarokan re çîrok xwendin. Çûm gundê ku ez lê hatime dinyayê ew jî nêzîkî Sêrtê ye ku ez va cara ewil e piştî 21 sala diçim. Teyî ka çi tesîr dike meriv piştî tê welat û tê gund û piştî vê mesela gelek heval niha vedigerin. Min behsa tevî wan çîroka jî tê kiriye. Heger îmkan û wextê min bi rastî hebiya min dixwest wekî etarên berê an jî wekî çîrokbêjên berê, wekî dengbêjên berê em gund gunda ku ku van saziyên ku Xwedê giravî navê wan hene li Amedê pêşiya dest pê bikim ku ewan min vexwendana civînên xwe jî min ê deriyê wan saziyan bida û min ê biçûwa ser masê wan çîrokê xwe ji wan re bixwendana. Divê kurdî berî her tiştî saziyan belav be, di civakê belav be û Teyî yanî wisa wisa her kes ez dibêjim her kes ji ba xwe ve yanî ez ez pê nerehet im yanî. Yanî her kes ji ba xwe ve divê şerekî bike.